Heval Leyla dema te xweş be. Em atmosfera li bendava Tişrînê, coşa gel heman demê ku ji sê kantonan Tebqa, Reqa û Dêrazûrê niha gel li wê derê ye. Hem atmosfera wir hem jî coşa gel û peyamê gel ji we bigirin. Belê heval Newroz dema te jî baş be rast e ku çend roj in bê navber dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê derdora bendava Tişrînê topbaran dikin li kêlek wê jî bombebaran biriya balafirên şer yê girêdayî dewleta Tirk a dagirker li ser li derdora bendava Tişrînê çêdibe rû didin. Lê ruxmî vê yekê jî ev bû 66 roj in bê navber Şêniyên Bakur Rojhilatê Sûriyê her carê gelê bajarekî berê xwe dide Bendava Tişrînê de ku ew jî tevlî nobetên parastina Bendava Tişrînê bibin, tevlî vê berxwedaniyê bibin. 66 roj ji moral, ji coş û ji bi hezkirina ax û welat her kes berê xwe dide vê derê. Ruxmê ku gelek metirsî û xeterî hene ku Careke din komkujî derheqê welatiyan, derheqê nobetdarên li ser bendavê bê kirin ji aliyê dagirkeriya Tirkiyê lê ev yek jî Navê asteng ku gel her carê berê xwe bidin vê bendavê û tevlî vê berxwedaniyê bibin ku îro niha bû sê roj in gelên Reqa, Tebqa, Dêr Zorê li bendava Tişrînê ne. Sibê wê gelê Kobanî werin bendava Tişrînê. Her carê gelên hinek herêman yan jî hinek bajaran nobetê dewrî bajarê di dike û her parastina vê bendavê berdewam dike. Xweziya ku derfetekî înternetê hebûya ku me niha di nav coşa milet de, nav coşa nobetdara de ev beşdarbûn çêbikira lê ji ber kêmasiyên yan jî kêm derfetiyên li bendavê hene yan cihê înternetê ku baş weşan dike ji ber wê jî em ê bi xwe ragihînin ku li vê derê bi rastî Kurd, Ereb, Ermen, Siryan her kes berê xwe dide Bendava Tişrînê bi taybet jinên ji Dêre Zorê, jinên ku ji Reqa ne yê ku bi salan di yanî di tarîtiya çeteyên DAIŞ'ê de jiyan kirin, îdî piştî ku bêhna azadiyê ji girtin, piştî rizgarkirina herêmê wan Reqa, Tebqa, Dêre Zor ji bin çeteyên DAIŞ'ê niha li vê derê berxwedaniyekê dikin û dibêjin ku tu carî wê nehêlin ku dagirkeriya Tirk û çeteyên wê careke din Wê êşê careke din li wan jinan bide jiyan kirin. Ji ber wê her kes berê xwe dide bendava Tişrînê, her kes bi roj bi şev ruxmî ku Remezan e, ruxmî ku nobetdar rojiyê jî digirin lê ev yek jî tu carî nahêle ku dûrî vê berxwedaniyê kevin. Tam tersî wê ruxmî hemî zehmetiyên ku li vê derê tê jiyan kirin, ruxmî kêm derfetiyan jî her tim coşekî pir mezin heye, moralekî pir mezin heye. Bi dîlan û bi slogana bersîfên êrîşên dewleta Tirk a dagirker çeteyên wê didin. Her carekê ku êrîşên dagirkeriyê zêdetir dibin, her li kêlek wê berxwedaniya gel zêdetir dibe, mezintir dibe. Peyama wan giştiye ew e ku wê heya dawiyê bendava Tişrînê biparêzin, tu carî wê nehêlin dagirkeriya Tirk û çeteyên wê gavekê pêş de werin yan jî vê bendavê dagir bikin. Her wiha yanî em dikarin bêjin ku ji niha de amadekariyên Newrozê tên kirin. Ku bi van derfetên kêm yê li bendavê heyî yan tiştê ku gel bi xwe re tînê wê çawa bikaribin Newroza xwe pîroz bikin niha da hezretiyên vê yekê tê kirin. Çawa ku heştî Adarê bi coşekî mezin, bi heyecanekî mezin li ser bendava Tişrînê ruxmê hemî êrîşan hat pîrozkirin, îro hezretiyên nobedaran ew e ku Newrozê jî Newroza 2025 an li bendava Tişrînê li bendava berxwedaniyê pîroz bikin. Belê hevala me Leyla Ebdî gelek spasiya te dikin ji bo agahiyên te parve kirî.